Bismillahirrahmanirrahim. Hinek hadisên Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Alîkariya birayê xwe yê zalim û mazlûm bikin. Zilamekî got, ya Resulê Xwedê, min alîkariya mazlûm fêm kir, ince ez ê çawa alî zalim bikim? Pêxemberê Xwedê wisa bersivta, ku tu wî ji zilmê menዕ bikî, ev alîkariya wî ye. Heqê Müslüman li ser Müslüman pênc e: selam standin, serdana nexweş, li peyçoyîna cenaze, îcabetkirina gazîkirinê û yê ku bênijî jê re bibêje yerhemukallah. Kî birayê xwe yê mu'min ji tengasiyeka dinyayê xilas bike, Xwedê jî dê wî ji tengasiya roja qîyametê xilas bike. Kî alîkariya kesekê ku di zehmetiyê de ye bike, Xwedê jî di dinyayê û di axîretê de êkarê wî hêsan bike. Kî eybê Müslümanekî veşêre, Xwedê jî di dinyayê û axîretê de ê eybê wî biveşêre. Ez ji we re bibêjim ka ehlê cennetê kî ne? Yê zeîf û yê di civakê de zeîf têne dîtin, hemû ehlê bihuştê ne. Ku ew sond bixwin, ê Xwedê sond û daxwazên wan bîne cî. Ev car ez ji we re bibêjim ka ehlê cehennemê kî ne? Yê ku dilhişk û xwe mezin dibînin, hemû ehlê dojehê ne.